Keysa zîndaniyê Badînan keyseka siyasî bûye. Parta desalat li Badînan ev kesanet he rojnamevanet yê Badînan çalakvan, azadîxwaz, welatparêz wextê nava nava desthelatekê de ev layenê desthilat wextê te gel Ha berjewendiyê te vê desaletê de nebî, tu digel bîr û boçûn û digel layenê evê desalatê de nebî, dîtina evê desalatê, ev layenê desalat, mirov bêja pernavekê bit, tawanbar bit, têkder bit, ev tomet it hatîne bo me hatîne arestekirin ev çi bê çi binema bûne ku xelkê devera Badînan me niyasit, layenê siyasî me niyasin li Badînan. Girtina me keyseka siyasî bû û ya xala here serekî bîr û boçûn û digel parta desalat nebîne. Rewş giştî her destpêka girtina me û girtina ya ya kesana li devera Badînan azadîxwaz û rojnamevan û welatparêzê devera Badînan rewş giştî ya ya baş nebî. Her destpêka girtina me Yanî şerekê yê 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 derûnî di gel me de hate kirin. Rastî bab êke ji palpiştên here mezin bo her kiçekî yan jî bo her kesekî û yanî babê mirovî harîkar e bo her tiştekî. Vêca demê bab malê de nebît yanî mal ya wêran e em bêjîn. Vêca nûkî hate nav me de îşallah dê jiyana me xweştir lê yêt û dê birê biçin. Ev kestekî gelekî xweş e ku bavê min zivriye nav me de ve înşallah çi cara neçite dîrê çendî. Bo min riste ristikek çêkiribû û bazinkek.